Wek îro komkujî dijî kurmanca rabû li Helepça. Komkujiya li Helepça çêbû bi kîmawî dewleta Iraqê komkujî dijî Kurd pêk anî. Em îro dibînin ev ev komkujî û ev qirkirin berdewam e. Tê dubarekirin. Îro em dibînin li Sûrî, Bakur û Rojhilatê Sûrî ev tişt tê tê dubarekirin. Wek ge li Iraqê hat kirin, wek Sedam Hisên komkujî bi heqê Kurda kir, îro em dibînin Erdogan jî wilo dike û em dibînin Hafid El Esed jî û Beşar El Esed jî vî karî dike, vî karî jî dike. Em îro Kurd em ti carî em ser doza xwe danakevin û em ê her û her em ê di ber xwe bidin û em Kurd heqek me heyî, mafek me heyî, em ê vî vî heqê xwe bistînin. Em ne ji komkujiya ditirsin, em ne ji qirkirinê ditirsin. Îro mafek me heyî, heqek me heyî, dozek me heyî, em ê vê doza xwe bistînin û em ê her û her heya zarokek me hebe em ê di ber xwe bidin. Em ê heqê xwe li her her çar perçeyê Kurdistanê bistînin. Îro em dibînin em tên tundekirin, em tên qetilkirin, em tên em tên koçberkirin bes ême em ê ser heqê xwe bin û em serî natewînin. Banga me ji hemû Kurdê di her çar perçeyê Kurdistanê rabin ser piya, dakevin kolana. Îro roja roja hebûn û tunebûna Kurda yî, îro roj rojbûna şeref û namûsê yî. Îro em dibînin li her çar perçeyê Kurdistanê, Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava berxwedanî dibe, em dibînin şoreş lê çêdibe û em dixwazin kurmancê me giş rabin ser piya û vê şoreşê bi ser xînin. Wek îro şehîdê me gihatin nê vê rê, em ê vê riyê temam bikin û em ê ser soza şehîdê xwe û xeta wan bin. Ve sekina ku em sekinîne pênc kêliya bêdeng em sekinin rawestin ser viyanê şehîdên Helebçayê ku 38 sal ser derbas bûye sala 1988 de ava awayekî hovane ku kîmsalarî bi ser gelê Kurd de hat avêtin. Di encamê de 5000 kes şehîd ketin û bi deha jî deh hezara jî însan wan çaxa him astengdar bûn û heya roja îro jî ji xwe tê dîtin ku însanê kêm di nav civakê de tên zayîn ji ber ku tesîra kîmsalî heya roja îro li ser jiyana însana heye. Yanî ev hovetiya ku hat kirin ku li ser serê gelê Kurd hat meşandin nehat qebûlkirin heya roja îro jî her kes li hember wê êrîşê disekine ji ber komkujiya ku hat meşandin û ku 5000 însan jiyana xwe di dest da ne tişkî gelkî hindik bû. Gerek dinya tev dil ji bo vê rojê bihata sekinandin lê heya roja îro jî hat veşartin û kesekî hesab nedî. Ji bo wilo jî her rojek derbas dibe di ser me re ew êş di dilê me de ye. Heya roja îro jî em bi çavê xwe dibînin gelê Kurd di komkujiya derbas dibin hîn berdewamkirina komkujiya Helebçayê û Enfala ye. Ji bo wilo jî em ê ser piya bin heya roja dawî jî.